Festîvala heftan a Şehîd Ronahî Bawer a Govendê ku sê rojan li Qamişlo hate lidarxistin, doh bi dayîna xelatan bi dawî bû. Di vê festîvalê de her komek çîrokek bi riya govendê pêşkêş kir. Lê ne tenê berhemên hunerî di nava festîvalê de weşanên şilêr cihekî taybet girtin ku pirtûk hatibûn dayîn û pêşwaziyeke mezin ji bo wan hebû. Festîvala heftan a Şehîd Ronahî Bawer a Govendê ne tenê pêşkêşkirina berhemên hunerî bû, lê belê danîn û belavkirina pirtûkên zanistî û bîrawerî bû jî. Weşanên Şilêr jî di nava sê rojên festîvalê ku li Parka Azadî ya bajarê Qamişlo hate lidarxistin de pirtûkxaneyek danîn. Di pirtûkxaneyê de pirtûkên roman, zanist, çîrok û zarok hebûn. Rêveberiya Weşanxaneya Şilêr Fîdan Mihemed derbarê girîngiya xwendin û anîna vê pirtûkxaneyê de axivî û diyar kir ku ev jî xalek ji festîvalê ye, mirov nikare çand û zanabûnê ji hev qut bike û got. Me xwest em jî tê de muşereke kin bi pirtûka, lenî bi xwe pirtûk ew jî îmtîdadek ji mehrecanê re ye. Çawa her firqak ew ê xwe meselen turasê xwe, Reqsê xwe yê folklorê şebî xuya dike. Me jî pirtûk em teban him hew jî dîraset in û terîx in û çêrok in û qisa ne û helbest in. Bi xwe bi kurdî û erebî me menşûratên me bi kurdî û erebî ne. Teban zewiyek jî zaroka jî heye. Hejmarek baş ji xelkên ku hatibûn festîvalê jî li nava pirtûkxaneyê digeriyan. Hin kesan li wir dixwend û beşek jî ji xwe re pirtûk werdigirtin. Ev weşanxane bi pirtûkên xwe beşdarî hemû festîvalên ku li herêmê têne lidarxistin dibe. Ji bilî ku her sal cihek xwe ya taybet di pêşengeha pirtûkan a Şehîd Herekol de digire. Ew armanc dikin ku di her kolan, navend, şahî û deveran de Zanebûnê bi her kesî bidin hezkirin û xwendin. Fîdan Mihemed anî ziman ku mirov bi riya kombûnên wiha gelek çandan nas dike. Te dît berî vê jî festîvala jinê jî me daxist lê me îqbalek xweş dî û milet yanî ji civakê tên pirtûka dikirin me xwest em vê mihrecanê jî muşereke kin. Me re seqafetê hevdî jî nas dike û wer sehakî sehakî Wek Hedîqê Azadiyê li Qamişlo ev tiştek pir xweş e û tiştek pir muhim e. Em gî dielmin seqafetê hev. Festîvala heftan a Şehîd Ronahî Bawer a Govendê ku di 15 Îlûnê de li bajarê Qamişlo dest pê kir, duh bi şahiyekê û belavkirina xelatan bi dawî bû.